Bu geli Kürt û taybet gelê Êzîdî gelê Şengalê parastin bi heyecanekî pir mezin ev hêza ku rêxistin ji me xwast û parastina gel ji bo parastina gel bi heyecanekî bi coşekî pir mezin em berê xwe didin Şengalê wekî her hevalek jî her kesekî Kürt em jî daxwaza me bû ku em rojekî ji bo gelê xwe bêhtir şer bikin îro ev jî kete pêşiya me em pir bi kêfxweşin dilê me pir gem bû ku em berê xwe didin ciyek wek Şengalê ji bo gelê Kürt ji bo gelê ku tê binpêkirin şerkin û bû gel biparêzin em bû yekê dikarin bêjin heyecana me di asta herî jor de bi kêfxweşiyekî pir mezin em berê xwe didin alanê Şengalê alanên şer ji bo ku em gel biparêzin û heta dawî çi ji me were xwastin wek hêzên HPG hêzên Kürt wê PKK çi were xwastin em ê pêk bînin. Hewî lîlaya lîlaya lîla lîla lîlaya lîla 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 lîlaya lîla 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 herîwanê rebenê welatê me serhedene tuware ji berxê agîtî mala bavî min gulî bera xwedî ne havîne ne payze qoce zivistane heça rojî sare ji berxê agîtî mala bavî min gulî bera xwedî sir û seqema zivistanî rojê ku derbas nabe heylo min got zêr û niştem li korbîna qere bilaxê nav hevala hogira min dî hurmeta bûkanî dergûşa berdestane destmala spîse destane gazî dike dibe hebraya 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 hebra bira bira dike ber korbîna qere bilaxê wa direve min ê xeber da pêşê min got xwenga min çi bo çi qewimî çi ciriya got heyla bira bira girê kulê bikeve mala negahî dege saet sê şevê bû li bar xwe de xistî fermana sirê egîta hırfîta û cindiya li hewşa lawê şewê efendî cinazê egîtê mala bavê min gulî bera xwedê maye bi tenê bê sungiya Serok jiyan nabe, serok jiyan nabe, serok